Cemîl Yûsif xelkê bajarê Qamişlo ye, lê ev bêhtirî 10 sal in li vê derê li Hewlêrê dimîne. Dîzaynerekî gelekî zîrek e. Ji destpêka hatina xwe ve ji bo Herêma Kurdistanê kompanyeke dîzaynê vekir, pişt re mezin kir, berfireh kir û niha jî bûye xwedan kargeheke mezin ya çêkirina tiştên nava malê û kompanyayan. Cemîl bi rengekî ciwan, cuda, ji dar, ji perçeyên daran û ji stîlan dîzaynan amade dike. Dibêje armanca wî ew e ku ev hemû tiştên ku li Kurdistanê amade dikin, li şûna ku ew ji derve bînin, li vê derê peyda dikin. Ofîsên ciwan bi dîzaynên gelekî xerîb çêdike. Yek ji wan ofîsan jî pêşkêşî Serokê Herêma Kurdistanê Serokwezîr Mesrûr Barzanî kiriye. Niha ofîseke din jî amade dike. Wê wê ofîsê jî pêşkêşî Serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî bike. Helebçe Se'dûn, peyamnêra me çû dît ka hele ev çi tiştên xweşik çêdike. Hûn ê bibînin bi rastî jî portreyên Serkirdeyên Kurd jî bi wan dîzaynên ciwan çêkirine. Ka lê temaşe bikin. Ez Cemîl Ebdilqadir Yûsif, xelkê Rojava. Ji 2012 ez hatim Hewlêrê. Bîdayeta me, me mektebek dîzayn vekir li Hewlêrê û hêdî hêdî me pêş xist. Me kir memel. Ez xwendina min grafîk dîzayn e. Gelekî kêfa min ji tesamîma daxilê re tê. Min dixwest xwe bitewirînim vî mecalê de. Ez dixwazim yanî hedefa me em hemû tiştê li Kurdistanê dirust bikin. Hîdayeta îşê ku em digirin ew ez tesmîm dikim ku fikirê derdixim. Dû re dire ji qismê tesmîmê re ku em xwetetatan derdixin. Dû re dikeve qismên cara de. Û sebix û îşê înarê stainless steel in. Îşê me gelekî tefasîl tê de ne. Dar, darê tebîî em gelekî pê îş dikin. Sebix em îş dikin. Îşê me hemû sebix e. Yanî ke quality gelekî giran derdikeve. Em îşê stainless steel jî dikin. Li Hewlêrê gelekî kêm bû ev. Yanî me ji li welata tanî. Berê an em li vir hazir dikin. Dîkorê daxilî kamil em dikin ji A to Z em kamil çê dikin. Bes teleba a zêde tê mehelatê tîcarî. Îro roj yanî gelek mehelatê tîcarî nih vedibin. Em gelek mehelata dişoxilin. Ekber mehelatê kozmetîk li Iraqê Besra, Bexdad me me hazir kirine. Zêdî 46 Mehelê tîcarê me çî me hazir kirine. Em ji korek re îş kirî. Yanî brandatê mezin me îş kirî. Korek, Me'rada Erbîlê Duwelî em gelekî em jêr îş dikin her sal bi sal. Bes vê salê em mişterik bûn. Piştî ku em îş li me'melê xelas dikin, em tînin li vir erd dikin. Tefasîlê wê navê hêtir xuya dike li vir ji memelê. Em gelekî karê stainless steel em dixwazin têxin nav perçeyê ku em çêdikin. Tişkî mumeyez dide. Em cild îstixdam dikin, cildê tebîî. Şê ku kêfa gelekî jêr tê ev mektebe. Wextek gelekî dirêj me bir. Me gelek teab tê dît bes netîce gelekî em pê razî ne. Me yek çêkir ji kak Mesrûr re. Û me qedimand hediyê jê re û qebûl kir. Em gelkî bi kêf bûn ser vî tiştî. Ev mektebe sê meha wext ji me bir, hemik bi dest e, dar û resim hemik îşê wêna bi dest bû. Em dixwazin biqedimînin ji kak Nîçirvan li Berzanê re ke hediye ku firsetek çêbibe înşaellah. Hedefê me em dixwazin hemû tişt li Hewlêrê hazir bibe. Em ji derve tişkî neynin ji welata. Hemû tişt li Erbîlê, Mîd în Kurdistan yanî gelekî kêfa min ji vî feqrê re tê. Em dixwazin hemû li Kurdistanê çêbibe û em dixwazin jî hêdî hêdî em şerîkê mistir bikin. Em cihzê nehbînin. Tetewur yanî têkev şoxlê me de jî îro roj welat zû ava dibe. Sir'et lazim e. Gerek em cahiz bin ji vî tiştî re înşallah. Dest xweş. Rastî gelekî ciwan çêkiriye yani. Binêrin xelkê me li Rojavayê Kurdistanê ku li vê derê dimînin çi tiştê xweş bi xwe re tînin vir yan jî li vê derê diafirînin. Mala we jî ava we temaşe kir û heta sibe saet heftê êvarê xatirê we.